Nivîskar û lêkolînerê Amerîkî Charles Lister di gotareke xwe de çi dibêje? Dibêje ku hêzên Amerîkî ji Sûriyê neyên derxistin û hinek amarên zêde jî di derbarê êrişên DAIŞ'ê de dide, ji ber wê yekê dibêje pêwîst e Amerîkî li wê derê bimînin. Behsa êrişên DAIŞ'ê, êrişên milîsên Îranê û butçeya hêzên Amerîkî dike. Her wiha behsa hebûna hêzên Amerîkî çi li Rojavayê Kurdistanê, çi li Sûrî û çi jî li derveyî Amerîka dike. Charles Lister di gotara xwe de got. Di sala 2024 an de DAIŞ'ê li Sûriyê 600 êriş pêk aniye. 600 gelek e. Li gora sala 2023 an 33% rêjeya êrişên DAIŞ'ê li Sûriyê gelekî zêde bûye. Hûn di grafîkê de dibînin. 209 êriş ji aliyê milîsên Îranê ve li dijî hêzên Amerîkî li Sûriyê û li Iraqê pêk hatine. 56% ji êrişan li ser xaka Sûriyê çêbûne. 72% hejmara kuştî û girtiyên DAIŞ'ê jî ji aliyê hêzên Amerîkî ve kêm bûne. 5 milyar û 500 milyon dolar butçeya hêzên Amerîkî ye li Sûrî û Iraqê gelek e. 168 hezar serbazên Amerîkî li derveyî Amerîka hene. Binêrin ji wan çend serbaz li ku derê dimînin. 43 hezar serbazên Amerîkî li Rojhilata Navîn in. Ew jî dike rêjeya 2 ji sedî ji hêzên Amerîkî ku li Rojhilata Navîn dimînin. 900 serbazên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê dimînin. Amerîkî dibêjin em ji ber hebûna DAIŞ'ê, ji ber êrişên DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê ne.